Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî peyamek derbarî vayrosa koronayê arastî welatiyên Herêma Kurdistanê kir. Tê de daxwaz ji hemûan dike pabendiyê bi rêkarên Wezareta Tenduristî û Navxwe bibin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di peyama xwe de dibêje, Daxwazê ji hemû welatiyan û xelkê Herêma Kurdistanê dikim pabendiyê bi rêkarên Wezareta Tenduristî û Wezareta Navxwe bibin ta rê li belavbûna zêdetir ya vayrosa koronayê bê girtin. Diyar kir jî ku tevî agahdarkirin û girtina hemû rêkarên pêwîst ji aliyê dam û dezgehên hikûmî ve, mixabin hîna hin kesene pabendiyê nakin. Bi wan reftaran jî ne tenê jiyana xwe, belku jiyana malbatên xwe û tevahiya xelkê Kurdistanê dixin metirsiyê de. Mesrûr Barzanî da zanîn, Mixabin hejmara toşboyan li Herêma Kurdistanê bi taybetî li parêzgeha Silêmaniyê di zêdebûnê de ye. Sedema wê jî ew e ku weko pêwîst hevkarî bi dam û dezgehan re nayê kirin û rêkar jî ji aliyê hejmarek welatî ve nayên bicîkirin û binpêkirin li xakên sînorî jî berdewam in. Barzanî ragihand jî, ti berjewendiyekî taybet nîne ew ku jiyana xwe û xelkê bixin metirsiyê. Ji vir ve bi pêwîst dizanim ku dam û dezgehên peywendîdar yên hikûmetê rêkarên tundtir li hember kesên nepabend bigirin ber û ewên yarî bi jiyana xelkê dikin wê rûbirûbûyî yasayan bibin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê dibêje, Hêvîdar im welatiyên xoşewîst metirsiya vê nexweşiyê bi cidî wergirin. Ew ê li ser hikûmetê bû me kir û em berdewam jî dibin. Lê pêwîst ew e em hemû hevkariya hev bikin. Rola hikûmet û welatiyan di vê rewşê de hevdu temam dike. Di peyamê de hatiye jî karîna sîstema tenduristiyê li herêmê sînordar e û ew di dema ew nexweşî zêde belav bibe, pirsgirêk jî zêde dibin. Wî demî gilî li kesî nekin. Ji ber wê newergirtina cidî û her xemsariyek dikare encamên karesetbar jî derkevin. Divê hemû kes û alî dawayî lê berjewendiyên xwe yên taybet bibînin û xema giştî ya xelkê Kurdistanê bixwin û bi xema xwe bizanin ji ber kesek li derveyî bandorên vê vayrosê nabe. Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di dawiya peyama xwe de dibêje, Spasî li xweragiriya piraniya xelkê Kurdistanê dikim. Spasî û pêzanîna xwe arasteyî tîmên tenduristî, pizîşk û perestaran dikim ku di hêla pêşiya rûbirûbûna vê vayrosê de ne. Spasiya hêzên navxwe, karmendên şarederiyê, kehreba û hemû dezgehên xizmetguzariyê dikim ku bi şev û roj di parastina xelkê û bicîkirina rênmayan de berdewam in.